Belê niha em li cem maleka penaberên Kobanê ne ku ev nêzî heft mehan e penaberî bajarê Dêrikê bûye. Me dixwest em bizanibin rewşa wa di heyva Remezanê de çawa derbas dibe, rojiya wan di vê germê de çawa derbas dibe. Diyar e ku ew jî di vî xaniyê kirê de ne. Malbateka baş mezin e, zarokê wa hene. Em dixwazin ji destpêkê ji kalemêrekî pirs bikin ka rewşa wî di heyva Remezanê de çawa e, hûn weke penaberê Kobanê li vî bajarî hûn çawa rewşa xwe derbas dikin? Wele rewşa me nêvî min Bahaeddîn Şêx Salih e. Nêvê min Bahaeddîn Şêx Salih e. Wela rewşî me çitonî ye? A em mesele bi kirê dixwaniyan dane. A kirê me jî nê pir e biha ye. Û milet jî ji me re hineke rind in, hinek jî dîsa rind in. Em giyan giyan dibêre rind in. Û em dikê çi bikin? A ne beradê me heye, ne merweheyê me hene. Ne em keyfê me hene. Em di halekî de ne anca Xwedê zane û em rojê Remezanê jî zanin ez bi xwe jî alim im. Ez bi xwe jî deê rojê jî gî zanim gî zanim. Û jê şinda jî em dikê çi bikine? Riya me Kobanê jî vebû em nadikê berê xwe bidine Kobanê bereket bibirsin ji alem û dinê gişkî re û em ji YPK û YPJ re jî sersaxê dixwazin. Baş e xalo. Ez dixwazim niha bizanibin kel û pelê xwarinê buhayê wa te çawa dît li sûka Dêrikê hûn çawa weke penaber. Berê buha bû. Berê buha bû. Bes niha hîro çikî erzan bû. Hîro çikî erzan bû. Berê buha bû. Eyn mesela em diçûn bi hezar katî tiştek nê û perê me jî tune ne. Yanî em niha hîro çûn bi hezar katî her tiştê. Hîro xweş bû. Baş ez gelekî spasiya te dikim. Em dixwazin niha jineka Kobanî li vir heye. Ew jî em dixwazin bizanibin ka ew jî li ser heyva Remezanê çi dibêje. Ti duayê te di vê heyva Remezanê de çi bû te hêviyê te çi ne di vê heyva Remezanê de pêk were? Walla ez dixwazim bergî Xwedê serkeftine ji YPJ û YPK'ê re û wana înşallah wê talî DAIŞ were û ez serkeftine ji pêşmerga re jî dixwazim ew jî bînê birayê me ne û ez rojîya Remezanê em xwe birçî dêlin û em nimiyê xwe dikin em bana Rebê xwe dikin em dibê ya Rebî înşallah wê îsanê gemar û îsanê genî em gî jî xelas bine û ez bes hûn dixwazim vegerin welatê xwe û bi silametî û ez va zarokê xwe bi silametî vegerin hewe. Baş e, em gelekî spasiya te dikin. Diyar e rewşa penaberên Kobanê li bajarê Dêrikê ne gelekî baş e, xirab e. Em dixwazin niha xortekê dî bi me re heye, em dixwazin bizanibin ew çi ser rewşa penaberên Kobanê dibêje, gelo rewşa we ya aborî çawa derbas dibe? Tu kar li bajarê Dêrikê tu weke penaberekî tu çi karî li vir dikî? Wala heval tu karî nakim. Hêna mirov niştîne û dikê bêje îşet çikî zehmet e yanî tişt biha ye yanî îşet zehmet e ku şixul tune bê ma kê ji kur bixwî ji kur vexwî yanî û roja remezanê yanî yanî hemû tişt gî biha ye û kîrî wî biha ne yanî çikî dikê bêje yanî yanî gel milet hê Te ev xanî li vir te te çi qasî kirê kiriye? Wala min bi çaran kirê kirî 4000 hîvê ê de ku şixul tune bû ma dikê 4000 ji kur bivê. Ne waye. Şixul tune bû tikê îşet zehmet bê. Hemû tişt gî baye. Hîca milet heye yanî gelek hene ji me re rind in baş in û gelek jî hene yanî kîrî tew nadine miletî Kobanê û miletî Şengalê. Zarokê te niha çend zarokê te hene? Çar heb hene zarokê min. Belê. Ti zarokê te li vir li vir çin medresê yan ne çûn dibistan? Medresê. Neçûne medresê. Belê. Em gelekî spasiya te dikin. Diyar e rewşa penaberên Kobanê li bajarê Dêrikê aborî gelekî xirab e lê gelekî keyfxweş in ku rêya di navbera Cezîrê û Kobanê de hatiye vekirin û hêvî dikin ku di dema pêş de vegerin ser milk û warê.